Di mayê borî de li parêzgeha Duhokê hemû rêkarên xweparastinê ji vayrûsê hatine bicihînan û çendîn biryar jî di vî biyavî de hatine dan. Nêzîkî mehekê Duhok şiya berevaniyê ji xwe biket û paqij bimînît. Lê li 19 Adarê korona geşte Duhokê. Di ragihandina Wezareta Saxlemiyê de amaje bi kesekê 50 salî hatiye kirin ku ji welatê Elmanya vegeriyaye û helgirê vayrûsê ye. Pabend nebûyne bi rênmayên bi rênmayên saxlemiyê yên hikûmetê cihê daxê ye. Yanî pêdivî ew bi xwe jî û ew kesê ku harî jî kirî bêhne sizadan bi rastî. Kanê çawa ev hatiye kirin û me hemî pê rabûn kirîne her ples her gel wî û gel wî kesê wî kontak gel kirîn. Tê zanîn jî li rêkeftî 14 Adarê ew kes ku rêveberê asayîşa Gumirka Îbrahîm Xelîl e, bi rêya firokxaneya Hevlêr ya nîvdewletî vegeriyaye û nehatiye kerentînkirin û bi wasita hatiye Duhokê û bo mawê pênc rojan hatinûçûn kiriye û paşê guman li ser dirust bûye û pişkinîn bo hatîne kirin û diyar bûye ku helgirê vayrûsê ye. Lê navbirî vê çendê red ket û dibêjît, Min rênma cibecê kirîne û ez têkelî kesê nebûyme. Ew fehsa li Duhokê bo min kire nefsî fehs û girantirîşa bo min kire. Piştî saet 11 û nîvê şevê ez ê derketim, bibêje 12. Tamam. Ez ê li metarê derkete. Ez ê hate yê gotiye min nabî biçiye mal, ez ê hate çûye şûqê rûniştim. Boçî got nede naçe bi tu biçiye malê? Gote min 14 rojo neçe çi çû. Eh. Ê ê min jî gotî baş e ez 14 rojo hat ez ê garantînê dabî. Ez ji layê xwe ve rêveberê saxlemiya parêzgeha Duhokê diyar diket ku navbirî têkelî 54 kesan bûye û pişkinîn bo hatîne kirin û berdewam jî dê dîvçûna wan hête kirin. Heçî kesê kontaktek rastaxwe li gel heyî hatiye karantînkirin. Heçî kesê ne rastaxwe jî me hizir kirî kontakt li gel heyî me sampilê wî wergirtin û fehs kirîn. 54 kes hatine binçavkirin û fehs kirin û hemî jî negatif bûn. Ji layekê dî ve hevwelatiyek danpêdanê diket û dibêjît, Sê kes digel min di firokê de bûn û em ji Elmanya vegeriyane Kurdistanê. Û paşan firokxana Hevlêrê ew sê kes bi wasite derbas bûn û xwe ji pişkinîn û kerentînê vedizîn. Û digel min tayarê de bûn sê kes. Bila xwe veneşêrin. Ji bilê yê ku hatiye girtin yek du wekê timayîn xwe quncika de veşartine. Ez baş wa diyasim. Lê ez noka nava nabêjim heta wextê wê têt. Em bi êk tayarê hatîn. Bi wasita xele û celo bi rexê dî re revîn. Dîsan rojnamevanekî jî li ser akauntê xwe yê Facebookî vîdeoyek belav kir û got, Kesekê dîtir jî ku parlamentarekê partiye ji Ewropa vegeriyaye û bê pişkinîn û kerentînkirin xwe li Duhokê veşartiye. Parlamentar Mela Îhsan ji Ewropa vegeriyaye Kurdistanê û bi rêka firokxana Hewlêrê bê ku pişkinî bû bêne kirin û bête kerentînekirin zifiriye parêzgeha Duhokê. Şiloya kesekî pilawî ji Mela Îhsanê mezintir bûye, wasitayî bû hatiye kirin. Piştî vê vîdeoyê li ser skala parlamentar Mele Îhsan Rêkanî, rojnamevan Umêd Hacî Beroşkî ji layê polîsên Duhokê ve hate desteserkirin. Hevdem Dezgehê Asayîşa Herêmê ronkirinek belav kir ku tê de hatiye, ji ber ku Emîd Ebdilwehab Mihemed pêgîrê rênmayên saxlemiyê nebûye û cihê kerentînê bi cihê laye, biryar hate dan ji postê Rêveberê Asayîşa Gumirka Îbrahîm Xelîl bihête ladan. Dîsan di ronkirinê de hatiye ku hîç kesek ji yasayê bilindtir nîne. Kes ser yasa nakevin. Lê we nîne ez binî. Waste ser wê radikevin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmanî yê Peyam, Duhok.